Mal û saman û bereket. Doktor Muhammed Ratib Nabilsî di pirtûka Bijare de dibêje, Xwedayê mezin zêdehî û bereketê diêxîte di nav malê helal de, eger pîçek jî bît. Ku bi şêweyekê hosa Xudan mifayî jê bibînit, mifayekê çi sinûr bû neheyîn. Bihêle dahatê te yê helal bît, hindîke malê helal e, Bereket ya tê de û aramiya derûnî jî ya tê de. Geşekirin ya tê de û bilindbûn jî ya tê de bo Xudanê xwe. Kesekî diniyasim ku şiya madeyekê xwarinê penîrekî durist biket hindek madeyan bê ku şîrî bi kar bînît. An ku ji hindek madeyên dîtir durist kir û serkeftineka mezin bi dest xwe ve îna û bi milyonehan pare bi dest ve înan. Belê li dumahiyê mir ku demekî de mêşkê wî têk çû û tûşî nexweşiyeka pîs û tirsinak bibî. Mal û saman babetekê giring e ku li roja qiyametê dê lêpirsîn derbarey wê ji mirovî hête kirin. Her kesekî li dinyayê ji bo Xwedê destan ji tiştekî berdet, hingî Xwedayê mezin dê ducarkî û bi baştirîn şêwe bo bedel veket, hem di ayînê wî de, û hem di dinyaya wî de, ji ber ku ew zata wî kesî ji bîr naket yê ku ji ber wî û ji bo razîbûna wî destan ji tiştekî berdet.